رێکخراوە نەهێلانە ئەشکەنجەیە نێودەوڵەتی CPT ئاشکرا کرد دماوەی 5 ساڵên derbasbûyî de 108 welatiyên medenî li Herêma Kurdistanê bûyne qurbaniyên bordûman û topbaranên leşkerê Tirkiye bû serdeverên sinûriyên herêmê. Li gorey raporteka wê rêkxerawek û daneyek bi dest badînan mîdyak heftiye, her ji tebaxa sala 2015 û hetanûke 85 welatiyên Herêma Kurdistanê li deverên sinûrî ji encamê topbaran û hêrişên asmaniyên Supayê Tirkiye hatîne kuştin û 95 kesên dî birîndar bûyne. Rêkxerawa nehêlana eşkenceya nêvdewletî di raporta xwe de daye zanîn hevdem di gel destpêkirina operasyona bi pencên pilengî hatiye navkirin û hetanûke, leşkerê Tirkiye koratiya zêdetir ji 25 kîlometran hatiye naf axa Iraqê de û bi dehan gundên sinûriyên Kurda ji tirsa bordûman û topbaranan hatîne çûlkirin û rûberekê mezin yê zevî û rez û baxên cotiyar û aqarên çerwanî hatîne sotin. Wê rêkxerawa nêvdewletî di raporta xwe de xuya kiriye ku helwîstê hikûmeta Herêma Kurdistanê îdanekirin û nerazîbûn bû li ser wan kiryanên Supayê Tirkiye û dîsan daxwaz ji Partiya Karkerên Kurdistanê jî kiriye baregehên xwe ji herêmê derbêxîtin û êdî Herêma Kurdistanê nekete pêgehê hêrişên xwe li dijî Tirkiye. Derbarê helwîstê hikûmeta Iraqê jî wekû di raporta rêkxerawa CPT de hatî, hikûmeta Bexda du cara balyûzê Tirkiye gazî kir û her carekê ya daşteka nerazîbûnê ya tund birêyawî arasteyê hikûmeta Enqere kir. Dîsan hêzeka pasawanên sinûran rewaneyî wan devera kirin yên leşkerê Tirkiye operasyonên xwe tê de encam dide.